Belê dem baş ez niha di nava yekek ji malên Şamên kevin de me ku xwedanê wê Heysem Tabax e mala xwe weke mozexaneyekî lê kiriye tê de gelek kelûpelên kevin yê ku girêdayên bi xelkên Sûriyên girêdayî pêkhateyên Sûrî di nava vê cihî de kom kirine ku mêjûyê wan jî divegerê berî 100 salî ji niha wekû ku li vir jî diyar dibe. Di nava vê mozexaneyê de ne li vê derê jî Koma Azadî ku komeke girêdayî Şamê ya hunerî ye. Li vê derê xwest ew jî cil û berkên Kurdî pêşkêşî vê mozexaneyê bikin ta ku ew jî cil û berkên Kurdî jî cihê xwe di nava vê mozexaneyê de bibînin. Hêjaya gotinê ew e ku ev mozexane ciheke ku gelek geştyarên Biyanî geştyarên navxwe serdana vî cihê dikin ta ku kultur û folklorê ku di nava vê muzexanê de hatiye nîşandan nas bikin. Ez li vê derê ez dixwazim serpirştiyara Koma Azadî werbigirim li ser bexişkirina cilûberkên Kurdî di nava vê muzexanê de. Mamoste Neda demê te baş bê. Eger behsê bikin we îro cilûberkên Kurdî pêşkêşî vê muzexaneyê kirine armanca we jê çi ye? Belê ji me re hat gotin mozexaneya mamoste Heysem Tabaxa li vê dê li Şamê hemû turasê Sûrî tê de heye ji bilî yê Kurdî. Fa ev xitwe me xwest wekû Koma Azadî em bikin, em cil û bergê Kurdî em ji wan re pêşkêş bikin û em têxin vê mozexanê de ku ew jî tebîrek be wekû folklora Kurdî û çanda Kurdî mewcûd e di Sûrî de û ew tefaul di nav navbera wa û folklora Sûrî de em bikin û em bidin xuyakirin ku em miletê Sûrî em hemû miletek in ti ew xîlaf di nav me tune ye em hemû yek in em ser erdekê ne folklora me yek e em hemû wexta bi hev re em pêşkêş bikin em em didin ku rengê rengê Sûriya yek em pêşkêşî xelkê dikin. Eger em behsê bikin ev cilûberkê we li vê derê pêşkêşî vê mozexaneyê kirine. Cilûberkê zilaman tenê ne yan yê jin û zilaman e û yê kîjan deverê ne? Ew cil û bergên yên zilaman e û yê jinan e jî. Cil û bergên me yê yê kevintirîn bûn yê yê koma bûn yê folklora kurdî ya kevin bûn. Me xwest em ji wan re biqedimîn. Gelek spas pêş bo te, destê te sax bî. Ez vê dê dixwazim peyameke kurt jî ya xwedanê vê muzexaneyê werbigirim ku ew jî Heysem Tebax e. Merheba. Silav, heger tu ji min re li ser muzexaneyê biaxivî bi giştî û derbarê pêşkêşkirina cilûbergên kurdî di nava vê muzexaneyê de. Ez bergî te bi xwe bidim naskirin, Heysem Tebax, lêkoler di muzexaneyê de. Ez ji 50 salî de kelûpelên folklorî kav dikim û rojane ragihandin tên cem min, tên dîmenan digirin, wêneyan digirin. Cem min celûberg hene, Şam û derdora wê li cem hene. Tu jê re bijî pismamê min, ez diçim Midînê. Ew ji Dareya tê, ji Kefersûsê, ji Berzê. Yanê ji xelk bi cilûbergan tê naskirin. Ev jî hate pêşkêş bo min va cilûbergên kurdî bo me wek diyarî hat, em jî hajê hebin. Belê, wek min amaje pê kir ku di nava vê mozexaneyê de gelek folklor û kulturê pêkhateyên Sûrî dihate nîşandan lê yên Kurdan di nav de nebûn. Koma Azadî jî li vê dê xwest ku cilûberkên Kurdî hem yê zilam û hem yê jinan di nava vê mozexaneyê de cihê xwe bibîne, ew kesê ku qesta vî cihê bikin folklor û kulturê Kurda jî nas bikin.